Silav û rêz ji we giştika re, saeta te xweş ser telîqê te. Eva tiştekî pir adî ye, em hîneka hare dikin der, em rêkê doxre em pişê milet dikin, gerek zanibin xêr e. Evna tim ji çiqas sal de timî didî miletî kirmanc ne der, faîl ser me. Ino em li pişê we bikim der, manê milet wekî dibêj xew re bibe, zanibê, heqê zanibê, lano besa hartax timî ino timî ino terîqak siyasî min menzûr siyasî tim bifikirin der ino siyaset û nizam çîk na ewna bi navî dîn hatine te teke jî gerek dînî gêndiya sekê tê xwe te yanî ji yanî ji solê yekê heta solê şesidî tu mesîhî bî û piştî wê ji solê şesidî heta nika tu misliman e. Wana û te bi zûrê şûr te bî misliman û vîdeoyê yê berî ve jî min daxistibî û min hedîs der tê de zekirandin der çi ser kirmanca ez mişkiriye fe ev heqîqeteke gerek her kes zanibe û Xwedê jî bi heqê re ye yanî Xwedayî me tim bi heqê re ye û kes yanî ti cara nikane heqê veşêrê yanî herbe çêbe dinê xirabe milet êkê heqê zanibe. Wekî çûneka 35 bilmî ye ji kirmanca gî dibin mesîhî der lano mesîh rêkê duxrê lano Xwedê hat ser erdê bi sûretî însên manê vê miletê ji xetayê gendiya ji zinûbê gendiya ji gunehê gendiya xilas ke heyatek ecer bigendiya de û lano Xwedê ji me hez dike heta hat honakî kir li ser erdê bi sûretî însên mana em kanin min ji gendi fehm kin derbikin û zatenê yanê ser selîb jî hat kuştin ke însan heqî gunehê me dan û rêsiyê ji nav tirba rabî yanî ji nav miriya rabî çûye ezmana fe gunehê me giya bi xwe re rakirin û Were, honokî, fe em giştik ji mirinê rakirin, lena em giştik mirî bîn. Em bin gunehê xwe de mirîn, ha tu li ser erdê ino tu miriye û ha jî ino tu piştî mirinê tu here cem Xwedê, tu di cehenimê kevî ji bo gunehê xwe. Wenokî, fe Xwedê em ji mirinê xilas kirin, ji cehenimê her kesî Mesîh qebîl ke, ji gêndî re heyatil ebedî heye. Mesîh dibe min îman ke heyatil ebedî ye ji gêndî re, yanî piştî mirinê Heyat ebedî ye ji ino herekî gêne qebîl ke heyat ebedî ye jê re yanî ser erdê tê bimrê ema piştî mirinê tu namrê tu dere cem Xwedê wê lûme dibê min û însan namrê ser erdê tê bimrê ema li jûrin tu namrê tu cesedekî din dibê û tu bi Rebî Yesû el Mesîh re yê erê fa dîsa siwalê di we der hene û îmkanin yazmîş kin û ez kanim red kim û dîsa jî ez timî live bime teqrîben ne timî yanî Bi êvarê saet heşto şîn de hesab yanî heftê çend car eva dikim hesabî wextê min der û erê û destê Mesîh ser we gişto kara bê û selam û namê.